Müzik di çanda Kurdî de xwedîciyekî giring e. Kurd biriya müzîkê hestên xwe, çîrokên xwe, dîroka xwe û her wekê din anîne ziman û hê jî tînin ziman. Ji bo ziman, çand û müzîka Kurdî jî Radyoya Êrîvanê xwedîciyekî taybet e. Radyoya Êrîvanê di nava Kurdan de gelek tê zanîn û nasîn. Di sala 1955 de Casîmê Celîl wekî berpirsê Radyoya Kurdî tê erkdarkirin, weşana Kurdî dest pê dike. Yerevan de xusû. Yerevan xeber dide. Radyo Ermenistanê mexluqetiyê xeber dide. Guhdarê hêja Agentiya Dengê Ermenistanê Dostawa ye. Ew her roj xelametiye teze bi zimanê dinyayê başqa dide. Belê temaşevan nêja. Em derbarê Radyoya Êrîvanê bi lêkolînerê müzîka Kurdî Veysî Valî re axivîn. Wek tê zanîn, beriya Radyoya Êrîvanê li İran û Iraqê Radyoya Urmiyeyê û Radyoya Baxdayê weşana Kurdî dikir. Lê ji ber ku zimanê her du radyoyan jî di bin bandora Erebî û Farîsî de mabûn, li ser Kurdan zêde bandor nedikirin. Berova jî vê, Radyoya Êrîvanê bi zimanekî sade weşana Kurdî dikir û ji bo neteweya Kurd dibû radyoyeke hevpar. Di sala 1939 de li Baxdayê radyo çêbû. Berî wî jî li Hayfayê hebû, li Beyrûdê hebû. Lê vana 10 deqe 15 deqe bikar heftê 2 roja veya 3 roja her carê 15 deqe bername çê dikirin. Lê herêmî bûn. û Radyoya Baxdayê bi devoka tevdî çarperçê welat lê guhdar bikin nibû. Radyoya Êrîvanê piştîkî Stalîn berî wî Riya Taze rojname Riya Taze, dengê Radyoya Riya Taze bi wî navî yani xebatîk hebû. Lê 1955 de demakî Casîmê Celîl hat serê radyoyê û dabû rêberê radyoyê di wê demê de radyo bi zimanek serhedî çarperçê welat jêfam bike, dest bi weşanê kir û bû dengê netewa Kurd. Rola xwe wê çaxê 1955 ji testê yani weşana testê şûn de vata dest bi tevayî kir. Royê du cara li gor saeta Bakurê Kurdistanê saet 5 û saet nehê şevê du cara weşan dikir. Ew bi wîya wî dest bi weşana xwe kir. Jin di Radyoya Êrîvanê de hem de aliyê rêveberiyê de hem jî di aliyê hunerê de xwedîciyekî giring in. Hunermendê mîna Aram Tigran, Egîdê Cumo, Xana Zazê, Karapetê Xaço, Meryem Xan, Mehmet Erîfê Cizrewî, Sûsika Simo û Eyşeşan bi Radyoya Êrîvanê navdartir bûn. Yek jî rola ziman e. Zimanek fesî. Ya dünya rola veya ki li ser çanda Kurdî. Asisya
xebata jineyî. Jin di wir de rolek pir mezin dilîze. Hem de rêveberiye de hem de hunerê de. Mesela yeka mîna Belga Kado, yeka mîna Aslîga Kadir, yeka mîna Suska Simo, yeka mîna Fatma İsa, Ayşe Şan, Meryem Xan, vana dengê wan sewtê wan divê radyoyê de li ser gel bandorek pir mezin dike, ji bo çi bandorek pir mezin dike, em dizanin ki müzîka Kurdî ya ki serbest, a ki dengbêjê mena dibêjin, sedî 95 bi devê jinê hatî afirandin. Ji ber ku bi devê jinê hatî afirandin, jin ya bi sewta xwata dibêje li ser gel hîn daha tesîr û bandorek mezin dike. Ev û a dawî jî radyoya Îrîvanê tenê heremî nibû ji bo çar perçeyê welat bi wî çavî li welat mêze dikir. Di radyoya Êrîvanê de ji 1600 zêdetir stranên Kurdî bi zindî de hatin weşandin. Bi rêya radyoyê nêzî 10,000 stranên Kurdî hatin arşîvkirin. Radyoya Îrîvanê ji bo müzîka Kurdî em wexta li rola wê mêze dikin. Yek jê heremî nibû tevdî amûrên Kurdî, amûrên müzîkên Kurdî û bi ruhê kurdewarî müzîkek bikardanî ya dudiya 1600 stranên Kurdî bi zindî weşandin, nêzî 10,000 kilamên Kurdî jî di qeyd û arşîvê xuna de bicî kirin. Ev jî ji bo müzîka Kurdî xezîneyek e. Hey cane cane cane, hey cane, lavke min çû rawane, hey cane, lavke min çû baxûne, hey cane, kete bi dostê wî bûne, hey cane. Krasite meleze haverli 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 müdafu berme qese can can kurban. İroro tenê me 915 stranê wî. Me kir notasyon lê lazim e ji bo vîya mirov kane bi wan strana giştîk derxîne pêş gel ve çaxê jî ew xezîna mezin a îro Ereb, Türk, Faris jê sûd girtin û ji xwe dikin malê xwe em ya wata em derxînin pêşiya gel ve çaxê êkeyê ew ê derkeve holê. Rola radyoya Îrîvanê yek jî ew. عیده عزیز نورد کاوه گلباری خود کن کلوس دلا بکن شمدان بخن ساز و تنبور بشق لخن Bi hezaran stran ji Kurdî dizîne, wergerê Tirkî kirine û wekî ku berhemên wan in pêşkeş dikin. Radyo bi tena xwe divê mijarê de pêşî li wan negirt. Ji ber çi colê pezê bêşî wan ji gorare dibe seyran. Gotinek pêşiyayî. Radyoya Îrîvanê tenê ew heyînakî xezîneyakî çanda Kurdî, müzîka Kurdî ew ya di şîrova xwe de, di strangotina xwe de, di weşana xwe de da jiyan. Lê pêşî li ber asimilasyonê nikanî bû bigirte ji ber çi hêza dagirkera ji avî zêdetir bû.
Ha, dagirkara rola xulis. Mesela 4491 kelame Kurdi Türka kir Türki. İro emle arşiva TRT mezedikin, arşiva Wezareta Çandê mezedikin, û li arşiva Darul Elhanê mezedikin, bi tevayî 4491 kelame Kurdî bûne Türkî. Van kelama şiko girtinin, qasikî herêmî ji dengbêja û stranbêja girtibin, sedî nodî wî jî ji Radya Bagda, Tehran û Êrîvanê girtinin bergerandin. Walî dibêje ku piştî muzîka radyoya Êrîvanê ji salên nodî vir ve bi destê hunermendên Kurd rihê muzîka Kurdî hatiye tunekirin. Helbet ev jî mijareke nîqaşê ye. Konfüçyüs dibe ji bo tu netewek tune bikî lazim e yekem muzîka wî paşê zimanê wî tune bikî. Ji bo wî jî dibe li endama negere ciwanê wî ye xwe nenas û reşembirê wî ye dijberî xwe besîteyî. Îro Radya Êrîvanê ji ber ku ew têkçûyîna Sovyetê şûn de Radya Êrîvanê havêberê rolek xwe mezin nikane bilîze. û çar perçeyê Kurdistanê jî derfetên firet çêbûnin, mezin çêbûnin. Mesela em ji bo Bakurê Kurdistanê bimezînin ji salê heftê û nodî yekî şoreşê pêşvexist, şoreşgeriye pêşvexist ji antifaşîzmê anî antîsömürgecîtiyê müzik bû. Ev jî rolek pir mezin di nava gel de lîst müzik lê ji nodî şûn de bi destê ciwanên Kurd û kesekî dibên ez hunermendê Kurdim bi destê wan îca ruhê muzîka Kurdî hat tunekirin. Ew jî yani tiştek ji asimilasyonê hin xirabtir e. Bi destê xwe xwe tunekirin. Radya Êrîvanê îro ro mîna salê heftê û heştê rola xwe nikane bilîze piştî Sovyet xirab. Belê temaşevan neja. Em hatin dawiya bernameya xwe. Ji bîr nekin, bibin aboneya kanala me û parve bikin.